Bismillahirrahmanirrahim Gotinên Pêxember sallallahu aleyhi we sellem. Newalek zêre benî Adem hebe ê newaleka din jî bixwaze. Ji xeynî axê tiştek devê Ademîzad tijî nake. Tu li kur bibî bibe ji Xwedê bitirse. Piştî guneh xêr bike ku gunehên te were bexşandin, were efûkirin. Xwedê li laşê we û li delaliya we narêne, lê belê li qelbê we û li karên we dirêne. Dinya xweş û şîrîn e. Xwedê ê xweşiya dinyayê bide we û li we temaşa bike ka kî ji we çêtir, bêhtir kar dike, emelê salih dike. Xwe ji dinyayê û ji fitna xapandina pîrekan jî parêzin. Bêşik fitneya ewil ji bo Benî Îsraîliyan jin bûn. Sedeqa Resûlullah fîma qal ew kema qal. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed û ala alî seyyidina Muhammed.